guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. مرحبا گهدارین هیجا به بشکن و قهوه فلسفه‌ای ام دی سال پیشبری ونه. مرحبا گهدارین هیجا مدیسا قهوه خو حاضر کر و به برنامه کنو ام دی سال پیشبری ونه. مراد برنامه بریم دست به آریستوتلس کربو مهنه قالا جیاناوی و قالا خباتین وین سرزانست کربو. بله. اما ایروجی دست به فلسفه آریستوتلس بکنه ولو. بله سازگین برنامه بری وقت گو مهنه قالا آریستوتلس و قالا خباتین وین سرزانست کربو. Çünkü xebatên Aristoteles'in serzanistê û zanînê giringin yani gava em li jiyana û xebatê wîn mêze dikin cara ewlî Aristoteles zanista ji hev veqetandibû û li gor taybetmendî wan ji hev dabeş kiribû cara ewlî Aristoteles li Yunanistanê pirtûxaneyeke zanistiya ava kiribû cara ewlî Muzeya Dîroka Xwezayê ava kiribû vana giş jalî Aristoteles hatine kirin. تم دبی جارا عولی بلا سبب جیره نابجن ماموسته عولی. راسته یعنی ناوه که خوش لیکرنه دقادن زانستی ده خباتن عولی گله خباتن عولی جالی آریستوتلس و هاتنه کرن و اف تکیلیه دنابرا آریستوتلس و زانستی ده لسر فلسفه ویجی باندورک چکریه. لوما مخستن پیشی قلا خباتی وین زانستی بکن دوره در باسی فلسفه ویبن. بله مقاله خباتین آریستوتلسین سر زانستی کرد و مراد تگو خباتین آریستوتلسین زانستی و تکیلیا دناو آریستوتلس و زانستی باندور لسر فلسفه آریستوتلس کریه. اف باندوره که چاویه دکاری من قالا وی باندوری بکن. سezgin jibo ev bandor baş befhem kirin ez duazım felsefeya Aristoteles û ya Platon bidin berhev û bi awayekî berawurdî binirxînin. Di felsefeya Platon de tedî meqala îdeayan kiribû. Yani gava meqala Platon dikir ji her goşê ji her quncikekî îdea derdiket. Duan çar bernameyên Platon de me çend cara got îdea em nizanin. Yani belkî yek bijmêre ji me re bêje İdea çi bûn têgeh û heyînên razber bûn. Yani ne di nav jiyana me de ne em nikarin wan bi çavê xwe bibînin. Loma felsefeya Platon bi taybetî ontolojiya Platon têra xwe spiritüel e. Yani ji heyînên rojanê dûr ji heyînên nav jiyana me dûr e. İdea heyînên razberin û ne aîdê vê dinyayê ne. Ji ber van sedeman mesela dîroknasê felsefeyê Henry Gilson ji bo felsefe Platon dibêje erê felsefe Platon ne dîne lê felsefeyeke pir nêzî dînî ye. Îja di felsefeya Aristoteles de em felsefeyeke cuda dibînin. Aristoteles wek mamosteyê xwe Platon qala îdeayan nake. Li ser heyînên dinyayê disekine. Ontolojiya xwe jî li ser van heyînan ava dike. Yani em dikarin bêjin di bingeha ontolojiya Aristoteles de heyînên şêmber hene heyînên em bi çavê xwe dibînin hene. Wek em dizanin mijarên zanistê jî heyînên şêmberin. Li ser heyînên şêmber lêkolînan dikin û dixebitin ji ber ku li gor zanistê ji bo tu li ser tiştekî lêkolînê bikî divê tu bi çavê xwe bibînî karı bipîvî yani li ber desta be. Helbet loma Aristoteles ku wek zanistê yekemîn jî tê qebûl kirin di felsefeya xwe de ew razberiya Platon hinek dişkîne. Yani hatta ne hinek yani bi temamî dişkîne. Tedî Henry Gilson ji bo felsefeya Platon gotibû ne dîne lê felsefeyeke nêzî dînî ye. Ji bo felsefe Aristoteles jî em dikarin bêjin ne zanist e lê felsefeyeke nêzî zanistê ye. Murat li gel ku em hîn bi kurahî neketine nav mijarê xuya ye felsefa Aristoteles û Platon ji hev cudanî yani Aristoteles ne şopînerê Platonê ne bilo? Na ne mümkün e em hemû felsefe Aristoteles û Platon ji xwe bidin berhev û muqase bikin lê bi taybetî di ontolojiyê de em dikarin werbêjin sezgîn. Yani nêrînên wanên li ser heyînê ji hev pir cuda ne. Platon heyînên nav jiyanê nav dinyayê bê qîmet dibîne. Dibêje heyînên rastî îdea ne rastî rasteqîn jî di nav îdeayan de ye lê Aristoteles ji bo rastiyê dinyaya em tê de ne îşaret dike. Dibêje rastî li alemeke dinine li ciyeke dinine di nav vê dinyayê de ye di nav heyînên vê dinyayê de ye
لسر وی مسئله دوغازم مینا که بدم بوی و فرقی باش بفهم کرن تدی تابلویا دبستان آتینای هیه ام جی د یوتیوب ده بکارتینن د ست سالا شانزمین de جالی رافائلو هاتیه خیس کرن د تابلوی ده ام فیلوزوفی نافدار دبینن ایجا د ناوندا تابلوی ده دو زلامین ام بیجن نافسره زلامین اوا کاریزماتیک karase هنه لکیله که هف لپیانه او Aristoteles و Platon تلیا خورا کریه جوری işaret که yani ideyan işaret که Aristoteles bir desti xo erdi nişandı de dünyaya emdinav dene işaret ke veke kuj mamustaya xura dibêje devji ideyan berde devji alemedin berde beri xo bide dünyayı jiyane Aristoteles idayên Platon qabûl nake û raxne dike cesareteke mezin bi rastî hem jî şagirtê Platonê li ser şopa mamosteyê xwe nare û ser de jî felsefeya wî raxne dike xwendekarên hawerin sergin yani Murat di bingeha vê rexneyê de wek sedem çi heye Wala sezgin dibêjin rojek Platon di dersê de bi Aristoteles pir qeydiye dibêje tu çima Spartakê xwe çênakî çima parşûmenê xwe tim li malê ji bîr dikî filan bêvan yani tiştê wer dibêjin nizanim sedema felsefî Murat ez wê dipirsim yani di bingeha rexneyên Aristotelesê kîjan nêrînên felsefîyan e ha felsefî tamam rexneyên Aristotelesên li ser îdeayan em di berhema wî metafîzîkê de dibînin di serî de Aristoteles teoriya îdeayan bi tevahî rexne dike dibêje Platon ji bo heyînan rave bike qala îdeayan dike qala îdeayên heyînan dike bi îdeayan jî hejmara heyînan zêdetir dike dibe ev zêdebûn bela sebeye û bêfêde ye dûre jî jalî epistemolojiyê yani jalî zanînê ve rexne dike dibêje Platon bi armanca ku em bigîjin zanînên heyînan teoriya îdeayan ava kiriye yani qaşo lê zanînên îdeayan tenê li ser îdeayan e ji bo zanînên heyînên din alîkarî nadin yani alîkariya me nakin vana ji bo em xwe bigîjin zanîna qelemê îdeaya qelemê ava kiriye lê zanîna îdeaya qelemê tenê aîdê îdeaya qelemê ye ji bo zanîna ser qelemê em dibînin alîkariya me nake çimkî li gor Platon İdeaya qelemê ne di nav qelemê de ye yani wek îdea wek cevhereke di nav heyînan de cih nagire loma zanînan îdeayan me nagîjin yani zanîna heyînan ya hinkî giran bu em sê cara seredibêjin sezgin zanînên îdeayan me nagîjine zanîna heyînan wek zû gotin hinkî tevlî hev bû îdare bikin Murat qala rexneya epistemolojik Aristoteles kir Aristoteles wekî din ji kîja aliyê îdeayan rexne dike Ya rexneyên Aristotelesiyên li ser îdeayan pirin em nikarin cih bidin gişe lê dixwazim qala rexneyekê girîng jî bikim li gor Aristoteles teoriya îdeayan jalî mantiqî ve jî şaş e yani dibe jalî mantiqî ve şaş e sezgin yani wek mera dişer de biya nabêje ya ji dijminê xwe yani jalî mantiqî ve şaş e çi ye li gor Platon heyînê nav jiyanê tim diguherin tim di nav tevgereke de ne lê îdea naguherin sabîtin Aristoteles dibêje îdea wek tişteke bê hereket çawa dikare bibe sedemê heyînên bi hereket yani dibe jalî mantiqî ve diviya de nakokiyekê heye tişteke hereket nake tişteke hereket û tevgerê nav xwe de nahewîne çawa dibe sedemê hereket û tevgerê çawa wan hereketê derdixwe holê dibêje ev nêrîn jalî mantiqî ve şaş e û nerast e yani Aristoteles wek şagirtek wek xwendekarek mamosteyê xwe Platon pir rexne kirî wala hem jî rexneyên tûj û giran dibêje teoriya îdeayan jalî mantiqî ve şaş e ev rexneyeke çawayê bi rastî jî rastera jî Platon re dibêje mantiq bi te re tune ye yani edebê meselekê nav wan de heye lê madem meseleke Murat sedema vê hêrsê vê meseleyê çi ye bi min ev ne tenê meseleke felsefî ye sezgin mi got Platon di sinifê de bi Aristoteles re qeydiye goyê kuşan diye te qebûl nekir yani sedemeke taybet hinek lalîkî sedemeke taybet avan rexneyan heye tune nizanim yani rexneyên filozofa ji xwe normalin filozof ev dû rexne dikin lê em zanin ku Aristoteles di saxiya Platon de ji dibistana Platon veqetiye ye yani xwendekarê akademiyê dibistana Platon e
خوندکارێکی باشە هەتا دەبێن پشتی پلاتۆن ئەوێ ئاریستۆتێلس دەرباسی سەری دەبستانی بە لێ دساغیا وی دە چاوان بێژن ئاریستۆتێلس jê vedqete yani ئاریستۆتێلس li Akademiya Platon خوندکارێکی باشە dersat şoğle Spartakê xwe çêdike carna li kantînê mêze dike li hewşa dibistanê xwendekara dixestirê li ber deriyê dibistanê nobetê digire ئاریستۆتێلس dibêje ew ê Platon min deyne serê dibistanê yani dibe ew ê îdareya Akademiyê teslîmê bike lê Platon wernake xwarzî xwe tîne ser dibistanê yani wek dilê ئاریستۆتێلس dimîne diçe derdikeve dibistaneke nû ji xwe re vedike bi navê Lysiumê dibêjin Platon piştî viya dibêje hîn emsalin ئاریستۆتێلس li me neheqî kir bi awayekî kubar mi got lê di pirtûka Diyojen Laertius te wer derbas nabe li wir dibêje Platon gotiye hîn em nemirîne ئاریستۆتێلس bi hîneka avê li me yani qasî ku yekî wek Platon giran wergotibe xuyayê pir li berketiye Murat te got navê dibistana ئاریستۆتێلس Lysium e Lysium û lîse dişibin hev em niha jî bo dibistanê pêş zanîngehê lîseyê bikartîne ji Lysiumê têne belê kokawî Lysium e bi fransîzî wek lîse tê gotin akademî jî niha ji bo zanîngehê em bikartîn tedî ew jî akademî ji Akademiya Platon tê Murat dixwazim bipirsên li ser ontolojiya ئاریستۆتێلس devam bikim te got ontolojiya ئاریستۆتێلس ji ya Platon cudatir e yani fikr û ramanên wan yên li ser heyînan li ser hebûnnasiyê neyekin belê ئاریستۆتێلس îdeyan rexne dike dibêje rastî di nav heyînên dinyayê de ye weke te got di tabloya Raffaello erdê nîşan dide dinyayê nîşanî me dide baş e em ê çawa bigîjin zanînên van heyînan yani bo xwe gihandina zanîna heyînan rê û rêbazeke dide ber me yan em ê çawa xwe bigînin Sezgin wele te got ez ê li ser ontolojiyê bipirsim lê te ontolojî û epistemolojî bi hev re pirsî yani pirseke baş e te pîroz dikim belê ji bo zanîna heyînan ئاریستۆتێلس qala rêbazeke dike li gor ئاریستۆتێلس ji bo em bi tiştekê zanibin divê em sedema wî zanibin ji bo zanîna heyînan jî wek rêbazek qala çar sedeman dike Sezgin çar sedemên taybet diyar dike û dibêje bo heyînê em fehm bikin bigîjin zanîna heyînan divê em wan çar sedeman zanibin çi ne ev çar sedem ev çar sedem sedema maddî sedema formî sedema faîl û sedema armancî ne ama tu karibî hinek qala van sedeman bikî çi ne pênaseya wan naveroka wan hinekî ji me re vekî helbet ji sedema ewlî em dest pê bikin sedema maddî wek kausa materialis jî derbas dibe sedema maddî çi ye sedema maddeyî ye yani maddeya ku ew heyîn jê çêbûye nîşanî me dide heyîn ji çi çêbû be ev kevir jî dibe dar jî dibe zêr hesin herî ew madde sedemên maddî ne îja sedema duyemîn Sezgin sedema formî ye yani sedema şiklî kausa formalis jî tê gotin ev sedem şiklê heyînê nîşanî me dide li ser forma heyînê li ser şiklê heyînê agahî dide me em bêjin wek şiklê fincana qehwê şiklê masê şiklê derî û pacî vana sedemên formî ne îja sedema sêyem sedema faîl e qawlus efficens heyîn ji alî kî hatibe çêkirin ji alî kî hatibe afirandin sedema faîl ew e bi mînakên ئاریستۆتێلس em bêjin sedema zarok bav e kesê şîreta dide sedema şîretan e ev qehwa li ber me sedema wî faîl ezim Sezgin ez nawazim pesnê xwe makine çê nekiriye bû ya makine çawa me ez nebim makine çawa çêdike Sezgin bi xwe dişoxile makine sedema çaremîn jî sedema armancî mebestî ye kausa finalis tê gotin kausa finalis çi ye yani ew heyîn ji bo çi hatiye çêkirin ji bo çi hatiye afirandin em bêjin armanca qelemê çi ye nivîse armanca kursiyê çi ye rûniştine Murat em dikarin van her çar sedeman bi hev re li ser mînakekê rave bikin helbet Sezgin ez bipirsim tu rave bike tim tu dipirsî ez te bipirsim xwezî min nepirsiye deka kerem ke bipirse mera bipirse divê mera hazir bike Sezgin ji kerema xwe re li gor nêrînên ئاریستۆتێلس her çar sedemên maseya em li ser
قهوه ودخون قیدیت کن راوب که 20 puan. Murat do cereyan çubuğun ama lomaz nakabti bu. Yani bahane avli. خودش در از بهین 2 دقیقه در باس نبوم راوه کر تنن انسان دفتر خود کرم کم بهوره sedema avli sedema maddi ya mase çiye sedema maddi dare yani tahtaki tahtı. Beli. Sedema düyemin sedema fail نهات بيج سدما فايل لازم ماسما اني نا سدما فايل خراطه يعني مارانغوز ناوي مارانغوز چيه جكويه جكيجا گونديه كاز بلا ماركا هيك از ancak karım tamam viyam derbas bakın sedemindin cibece az 20 puan bidim te sedama formi çar goşe masaya mı sezgin devir strana ez çar goşe me çar goşe jiboy hatırı zarok tamamen montaj ediyorken eri yani şekli masaj bergu çar goşeye dibe sedama formi beli sedama armancı li ser xabate xarine demami dersxane hat biram ya o gavagam ser felsefe de xabedin ev pers daha tekrin eri bana esinci tpersimci xondekara este pirost kum sezgin haya bernameye kedin se minakin cuda dovazın to se minak bibini her çar sedemiyon de gor Aristoteles li deftera xu binivisi ezi kontrol kum başe باشه ما مستسر چاوا و چاوا ام وگرن مجرا خو کرم کی مراد فلسفه پلاتون ده پیواژویا زانی ده رح گرینگ بو دناورا زانینا ایدان yani زانینا راستی و رح ده تکلیه که خورت هبو مگوت بو لگاوات ده فلسفه Aristoteles de qala زانینا هینان کر تقت قالا رح نکر شما tünelloma mı qal nekri sezgin mahabet şuma qal nekim yani mukalne krit tüne yani ya yani disaji hebe tuye beje zanım az xwazım ve çayt işte kedim be pers kerem ki nerinin Aristoteles yen serrah çına ne tane de pevajo zannede bir gelen peri rahi çava dinirxine li serrah çid beje yani via karın bersivdim tamam dınaf filozofin meberi qal kırıbunde mecarna qala rahi kırvak minak de felsefe Pisagor derh gring bu qala qoça rh dikir disa felsefe Platon derh hem de pevaja zanine de gring bu hem ji bedeni gringtir bu hatta belki beybirate me gotu bu hılindir milindir ruh ji bedeni bilintir yani necib gotu Platon mejara ruh de felsefe Aristoteles ji cihdigre hatta Aristoteles ji bo ruh vak beşeke cuda ve dikkatine sezgin psikoloji yani ev psikolojiya ko em iro bezanen ne ya bele psike şurha bi Yunani lojiji logoseti yani ve çağı vak zanina ruh hatiye binavkirin le iro emzanın psikolojiya modern ve wate dinaxoden nahawine psikolojiya modern li ser ruh naxabte li ser tevgeri u li ser tevgeru libati organizmayı dixabte ruh nemjari psikolojiyete digava meqala mesela Schember u Razber kir tego jxot tiştê Razber nikarin bibin mijara zanîne çünkü nikarin li ser pîvan bikin li ser azmûna bikin ruh jî em nikarin bi çavê xwe bibînin loma di psikolojiya modern de biya wek mijara lêkolîn nayqebûl kirin wek zanistê de nabe mijara belê lê di dema Aristoteles te ku xebatên ewlî ji Aristoteles ve hatine kirin ji psikolojiye qestawan rasterast ruh bu u Aristoteles li ser meseleya ruh ji filozofên wek Pisagor û Platon cudatir fikre farqek çawa di nav wan de heye nerinin Aristoteles yên li ser rih ji kîjan aliyê ve ji yên Pisagor û Platon cudatir Murat tu dikare hinek berawردî yani muqayese kirî rave sezgin wele daxwazê te naqede yani ravekirin qediya îja berawردî derket serê me yani di serî de migwaz Platon û Aristoteles berawırdî bînim ceme ez poşman bûm Murat ez zanî yani ji bo timî ji bo guhdaran dixwazim van tiştan ne ji bo xwe yani gava du nerînên cuda meret bide berhev muqayese bike baştir tê fêm kirin dawiya dawî baş e sezgin baş e bo xatirê guhdaran em berawırdî bêjin gava em nerînên li ser rihiyên filozofên wek Pisagor û Platon û Aristoteles didin berhev ferqeke serekem dibînin Aristoteles wek wan ruh û bedenê ji hev cuda nabîne di felsefe Pisagor û Platon de ruh û beden du heyînên cuda bûn û ruh ji bedenê girîngtir bû çimkî ruh li gor
فیلۆزۆفên Pisagor û Platon piştî mirinê jî hebûna xwe didomand. Heta tedî Pisagor qala kiraskuertinê dikir, qala reinkarnasyonê dikir. Digot piştî mirina bedenê ruh derbasî bedenekê din dibe. Aristoteles van her du nêrîna jî qebûl nake. Berawurdî bû sezgîn têra xwe? Nana pir baş bû. Eger berawurdiya wî kêm besinek din jî zêde bikin. Mükemmel bû. Baş e. Aristoteles çima qebûl nake? Yani li gor ku van nêrînan qebûl nake rih ji bo Aristoteles tiştekî din îfade dike ya? Belê Aristoteles li ser ruh ji wan cudatir difikire. Di serî de Aristoteles cudabûna ruh û bedenê qebûl nake. Li gor Aristoteles ruh ji bedenê cudatir nene. Ruh wek hêzeke, wek em bêjin potansiyeleke di nav candaran de cih digire. Loma gava beden dimire, ruh jî pêre dimire. Eger em berawurdî bêjin, Pisagor û Platon digotin ruh nemire, Aristoteles viya qebûl nake. Dibêje ruh û beden bi taybetmendiyên cuda girêdayî hevin û bi mirina bedenê re ruh jî ji holê radibe. Aristoteles du mînakan dide li ser viya sezgîn. Ji bo têkiliya nav ruh û bedenê baş pê fehm kirin, dibêje eger çavê mirov çav yani bi serê xwe zindiyek bûna, ajal bûna ajalek ve ruhê wî dîtin wê ruhê wî dîtin bana. Yani çavê eger em wek jandarek wek ajalek bifikirin, ruhê wî dîtine. Gor fonksiyonê. Belê, dîsa dibe eger bivir jandarek ve ruhê wî birîne, jêkirine. Gava çav bimre, taybetmendiya dîtinê jî ortê radibe. Gava bivir bimre, nikare êdî bibire, taybetmendiya birînê jî ji holê radibe. Loma li gor Aristoteles, ruh ji bedenê ne cuda ye, bi mirinê re ruh jî dimre. Wê çaxî em karin bêjin Aristoteles wek Pisagor koça rih naparêze. Naparêze. Koça rih qebûl nake ji xwe. Ji xwe ji ber ku dibêje rih piştî mirinê ji holê radibe, ev koça rih yani kiraskuhertin ne mümkün e. û ji xwe koça rih jî wek tiştekî absürt dibîne Aristoteles. Aristoteles wek ew ê ya, gava ew ê dixwînim tediya wa yekê entelektüel dere qehwa gund dere nav milletê dibe ya vana kîne qala çi dikin. Yani gava Platon û Pisagor rexne diketim ew tê bîram, yani wek yekê awa ji nav Nasayê derketî yekê modern, o yekê awa ji xwe re di nav ew ê de mihellê de tişta dilîzet. Dibêje di derbarê di pirtûka xwe ya bi navê di derbarê rih de an jî li ser rih mînakek de dibêje yani rihê bilûrvaneke an jî bi devê Aristoteles em bêjin rihê flûtjeneke çawa dikare di rihê marangozekî de cih bigire. Yani laliyekî rihê bilûrvanekî, laliyekî rihê xeratekî. Li gor nêrînê wî yên ser rih ev tişt dûrî aqila ne dibe? Dibe piçek aqil. Yani dibe hinek aqilê xwe bişolînin Aristoteles ji wan re dibêje. Murat, tu serê me tevle dike yani tu bernameyeke dibêjî rih nemire, rih diçe nav îdeyan, bi gotinên felsefî dibêjî meriv ji te bawer dike. Dûre di bernameyeke din de radibe tu dibêjî rih dimire, piştî mirinê rih hebûna xwe nadomîne, ev dûrî aqilane. Nizanim, di bernameyeke de tiştekî dibêjî di bernameyeke din de jî wî rexne dikî. Sezgîn felsefe avaye, yani ez çi bikim. Aristoteles rabûye mamosteyê xwe rexne kiriye, îdayên Platon ji jor girtî li bin guhê erdê xistiye. Yani Aristoteles dewlemend e, mamosteyê İskenderê mezne tu nikarî jê re tişkî bêjî, tu radibî ji min re dibêjî. Yani çima tu ava dibêjî? Çünkü Aristoteles dewlemend e. Ez Nizanim, ne sponsorê min Aristoteles. Tu zanî imparator li pişta wî ye. Erê camêr hevalê qiralan e dewlemend e. Erê yani ew rahetiya wî ji wir tê ji dewlemendiya wî mamosteyê xwe karin rexne bike. Ez jî dikarim carna te rexne bikim, ne wilo Murat? Helbet sezgîn ser çava yani ez yekî xweşbînim ji rexneya vekirî me, tu dikarî rexne bikî, ez ê rexneyê te guhdarî bikim û dûre bi te re ne hevaltî dikim ne jî bername çê dikim. Çawa xweş bike. Ma bo rexneya tu hevaltiyê biqedînî. Sezgîn wek min got ez li hemberî rexneya nenim, rexneya guhdarî dikim, rexne ser sere û ser çava, lê dûre hevaltiya me jî diqede. Yani bi yekî kum rexne bike ez çima hevaltî bikim? Ka bêje yani tu çiye min rexne bikî, yani çi qusurê me ye ji bo xwedê yani. Murat, qehwa me diqedi tu dixwaze em bernameya xwe jî biqedînin berî ku hevaltiya me biqedin. Baş e biqen lê em ê dûre xeber bidin sezgîn, yani gorî ku tu dixwazî min rexne bikî hinek tiştene dûre xeber bidin bana. Tamam.
بله گهدارین هجا حتی برنامه کدن ببینن خیر و خوشیه ده گهدارین هجا حیا برنامه کدن ببینن خوشیه ده بی قهوه و فلسفه نمینن بخاطره و قهوه و فلسفه